Balkêş e, em vê mala Turan birayê mezin e. Em rûniştine û em derve rûniştine. Rojek rojê gelekî xweş e. Em dibêjin bi xêr hatî pêş ser çavan hatî. Silam. Xêrê li te bê Xwedê Tawusî Meleka Sitara bikê û em jî gelek bi we kêfxweş û şahîn ne. Em miletê xwe bibînin, em bi hev rûnin, biratî, êzdiyatî, bi rastî, bi saxlemî, bi pirsyar û ew ê hilmê Xwedê û pêkoliya ola êzdiyatiyê em li ser xeber bidin, em jî gelek bi we kêfxweş in. Em jî bi ser çava hatin, ev min mala kekê Hecî Hiseyîn e, Hiseyîn Tolan. Lavê Hecî Heşiya camê ji maleka baş in. Xebata vê olê dikin û berxwedanê dikin û pêkoliya vê olê ziyadî dikin. Em serê me li ber wan gelekî bilind e û em gelekî xweş in. Şêx Osman, dikarî xêra xwe bibêjî tu kurê kî yanî tu kurdekê çêbûyî, kengî çêbûyî? Belê ez lavê Şêx Brahîm im, Şêxê Şêx Bûbekir a. Em Şêxê Şêx Bûbekir ne, em ji mala Qaltan Derwîş Qaltan in. Em ez bi xwe şexsiyeta min ez ji Mezrê girêdayî qeza Nisêbînê miletê mahalê me Torê Çêrkewan. Em li nav wan de bûn. Çend salê çêbûyî? Sala çend? Sala 1944 de li heyva 11 ya hikûmetê didan û li êvara 17 xwedana ez Xwedê ez dam dinyayê. Wextê hûn çêbûn çend xwişk û birayê we hebûn? Piştî min birayek çêbû û du birayê çêbûn yanî sê bira çêbûn û xwişkek belê çêbûn ha. Wexta ku hûn çêbûn hingê rewşa malbata we ez bêjim bavê te jiya te çawa bû? Ez bêjim bavê we çawa bû? Halê wan çawa bû yanî jiyana wan çawa bû? Jiyana wan elhamdulillah gelek pir baş bû. Heçî em di nav in şêx û pîrên em çi qasî jiyana me ne baş be jî em li nav miletê xwe mirîd hene, nav êzdiyê xwe em çin dua diroze ji wan re dibêjin. Şîretê ola êzdiyatiyê em ji wan re em ser olê xeber didin. Ew jî camêr xêr xêr lê bi me dikin. Bo xatira wî hilmî bo xatira wan ewa jiyana me elhamdulillah ji Xwedê derbas dibû baş pir baş yanî dibû. Bavê te rahmetî ew jî bi tiştekî ilm dûr hebû? Xwedê hilm bavê min nebû lê zanît wesûlê êzdatî û şertê êzdatiyê çawan in wekî din sarpe û qisetê berê bi hezara qiset û ew ê du saet sê saet dizanî cîvata de weka sarpa Abûzerî binê Helil weke ey mala zalê ê weke vana ser dizanîbûn digotin ê min em. Ez hemlê min 8 salî Xwedê efekê avête serê min hemlê min bû heşt. Duha sibehê duha êvarê şadan dîn me pirsyar kir. Ji ba yekî digotin pîr, pîr êzdî, kurê pîr Naroz, cey Şingalê hatibû. Min ji ba lê pirsyar kir ez qewmiya bûm. Hemlê min bû 10 sal çilê zistanî çilê havînî min rojî 40 rojî havînî çilê zistanî. Hemlê min bû 12 sal bavê min rojekê çû gundê me berê ji Bolika çû Mezrê ku maleke feqîr hatiya şêxên bêjê Şêx Zendîn lawî feqîr tevê. Li malekê rûniştî bûn got min bîstiya lawekî te xwe dua û qewla pirsê û dua dike û çile digire bila bê ba me zê qewla bidine. Ez rabûm çûm. Sê meha ez wî re ba wî bûm. Wî re çûm me cotê dewara dike em çûna nav wan şikefta wan nav yanê dorê dihatin pezê xwe danîn me jê re rûn ji te bêjim tiştê kete dilê wan danê sê meha şeş qewl dan min. Şeş qewl. Şeş qewl. Çi qewl bûn xêra min? Qewlê xwedanê malê bû, qewlê ji te re bêjim qewlê silavê cebê bû, qewlê Omer Xalib Hesen Cinarî bû, ji te bêjim qewlê xwendim şirûrekê bû. Yanî şeş qewl bû. Em dibêjin seydayê te, seydayê we Şêx Zendîn bû. Ne di wê wê de feqîr tevê bû şeş qewl dan min. Hemlê. Berê min bû 14 sal, li sala 1958 de ez derbasî Iraqê bûm û got ez ê her Werdanişê ber qewla herim. Yani Seydayê we yekemîn feqê temê bû. Erê yekemîn feqê temê bû. Birê min ya xêrtê bû. Hûn ji wirê de Xwedê xiste avête dilê we, niyet kete dilê we hûn çûne Lalişê. Lalişê. Ew çi sal bû? Sala 1958 de. Belê. Di êvaya êvaya çarşemba sor serê Nîsanê ez gihama Lalişê û min qewl û helw pirsî ew Feqîr Hecî bû, bavê Çawîş bû. Min jê pirsyar kir û min çiyayê wê malê vê xist golê dikire çiyayê Lalişê ev çeqelto û bi fitîl û çiyayê zeytê bûn. Her êvar sê saeta berî ku roj herê ava derkevtin hate ku min xelat Xwedê xelat dibû min pêxistin. Qewl û hilm pirsî hate û qehwa mêvana çêkir ya qehwatan û xizmetkar mêvan dihatin gund êzdî dihatin seda dihatin me xwarin dikişande ber wan û çay û qehwa û dar me xizmet dikir û xizmeta rezê zeytûnê Lalişê teqrîben 1000 darî bû min çû met kola û me av da û li 61 ez çûme Behzanê li wê derê ber mekteba qewl û hilma li ba mala êkî mirî dibûm digotinê Koçî, Koçî Hecî ji heşîra Mirgehiya ew jî weke serokê xizmetkarê Geliyê Lalişê bû ji Başik û Bazar teqrîben 300 însanê çû xizmet dikirin Eyd û Cumaya Eyd û Cumaya xizmet dikirin Êzidiyekî çûn piştî ku Êzidî bela dibûn ji Eyd û Cumaya wan çûn ew mal paqij dikirin û temîz dikirin û xizmet dikirin ew Koçî weke serokê wê bû wî bi rêve dibir ez mala wî bûm 8 sala navê pîreka wî kulfeta wî jî Mêrem bû yanî sê zaro wî bûn ez xatirê min ji her sê zaro bêtir digirt û ez Koçek Sadiq mala Koçek Sadiq extiyarê Behzanê bû wekîlê extiyarê Mergeyê bû li Behzanê ew mala Hilm bû qewal jî çûn balê pirsyar dikirin qewal şuxlê wan hebû hatibûna çend sebeqa pirsyar bû bûne çûbûne şuxl û zarokê xwe emelê wan ê min ez xizmetê û qewla çûm 8 sala ez ber destê wî min qewl û hilm pirsyar hate jî. Piştî 1969 diket 8 sala wê de 8 sala wê de bûm ez carekî vegerima Lalişê. Ez ê birim Lalişê ser xizmeta xwe me çêya vê dixistin û ew. Xeberdar min çawa yani wextê ku meriv diçe xizmetê dixwaze xizmetê bike hingê rê vekirî bû her kes dikaribû bibe Belê her kes belê her kes dikarî here. Her kes dikaribû here. Ji eşq û miraz û û bi rastî yanî çû be û xizmetê kiribû dikarî here. Wextê yani rê vekirî bû wekî mesela hûn ji welatê xwe derketin ji welatê Belê belê. Bakurê Kurdistanê çûne wê derkê yani kesî pêşî negirt çima tatî wê derkê em nikarin te wisa. Na na kesê nekir gelek milet Êzidiya jî kêfa wan hat ku gelek milet şay bû Êzidiyê me di di welatê Şêx de mintiqa Laliş û hate bi cihê Şingalê derdê wan bû ku mirov bibînin destê mirov zatiyê bigirin kêfa ji me dihat û got ser van dewleta re hatiye xwe şîxanî girtiye û ber qewla hilim û xweş vê malê re dişkênin gelekê şay bû. Wexta bavê rahmetî bavê te de hingê şêx û pîrên li wê mesela malbatê şêxa û pîran di navê me qûlika tu karî ji me re navê wan bibêjî. Belê di nav ê di nava digotin şêxê Berzokê şêxê Şêxobekê hebûn. Merivê me bûn bes em li nav mirî de diman gundê mirî de belê navê wan Şêx Bekê kurê Bekê Mîrzo ez te re bêjim Teto Şêx Teto kurê Hesenê Teto jî kura pê Şêx Bekê bû. Fevzî bû birayê Teto Hezêr bû birayek birayê Bekê Kar. Kalo bû, Kaloyê Mîrzo bû, Silêmanê Mîrzo bû. Gund min cihê wan hebûn. Li wextê ev li Ew li kîjan gundê bû? Berhokê bû. Te Berhokê de diman? Belê Berhokê de diman. Em li Qorga bûna mirî de. Ji xeynî Şêxê Şêx Ebûbekir ya wekî din Şêxê din jî. Na nebûn, pîr hebûn. Pîr hebûn, çi Belê pîr bûn pîr ev? mala pîrê pîrê Alî bûn. Mala Nehrozê pîr ew tenê li wira bûn, kesî din tune bûn. Di navê din tune bûn. A vê tariyê bawer bikim min sala sala 1946 wan 46 wan Feqî Temê Mela Feqî Zengîn hate mezrê navê zê Alê Cêrka bi dawa dibehra qewl û dua û ew ji wan re digotin anî ev wê hate berê hingî wextê nizanîbûn tiştekî hate Xwedê nizanîbûn zanîn êzdî ne nizanîn çi Feqî Temê dîsa min êzidî na û ev şêxê wa û ev pîrê wa û ev mehr heya û ev xelq heya û ev berata û ev da ber wan. Feqî Temê bi xwe eslê xwe ji kîjan e? Eslê xwe ji welatê Xalta bû. Menteqa bi şêhê ji welatê Xalta bû. Feqîriyek nav e an jî? Feqîrê Şêxê Melê Şêx Sala. Hûn hûn kengî zewicîn Şêx Osman? Ê min ez xwe weke min gotî li sala 1950 çûm. Heta 61 çûm me Behzanê li ber qewl û ilma. Heşt sala jî li wir mam. Demekî bû 1969. 69 ez vegerem Lalişê dîsa çar sala me xizmet kiriya û qewl û ew cira û mala Şêxa Gulê kiriya û xizmeta wî gelî kiriya. Mîrhac emrê Xwedê kir wî wextê Xêrî Begê û diya Tahsîn Begê dayê Xatûn dayê Oxê wan got gerek ew Şêx Osman bibe Mîrhac ew Şêxê Şêx û Beke ji mala wî ye Mîrhac çêj dibin ew jî Şêxê Şêx û Beke ev tev yek yek qatanî na mala ji mala Dewîş qata gerek ew bê Mîrhac. Heşt salan Mîrhac bûm heta çûm xêra Mîrhacîtiyê çiya Şingalê welatê Şevkoke heta sala 1970 77 ez Mîrhac bûm. Xizmetkar bûm wextê ez hatim ez hatim 76 Salê 76 hatime çiya Şingalê ez li wê derê nû zewicî bûm. Sala 1979 79 zewicî bûm. Tu Mîrhec jî yek ji endamên Civata Rehemî ye? Ya Rehemî ya li ber derê Şêx Xalîd jî ewa meclisa Hîd û Hîd û Cumayê mala Şêx Xalî wextê ana tê Mîrhec hemû ew Mîrhec bi rê ve dike. Dengê te rehet, dengê te çewrî rehet, dengê te çewrî. Ew serokê ewilî ê ku civata Hîd û Herefat û Cumayê Lalişê bi rê ve dibe, serokê ewilî ew Mîrhec e. Piştre bavê Şêx Extiyarê Mezin ye. Pêşî mame û ew ya. Xizmet qebûl ba. Yanî di sala 1970 de zewicî. Belê. Niha çend zarokê te hene? Xulamê te ne du lawkê min in. Yek emrê 20 û ketiye 24 e. Vê tariyê zû anî Xwedê zar û nede me sala 1999 Xwedê nû lawkekî daye me. Niha çêk devekê wan îsalê here mektebê ez hemî ketiye hefta de. Xwedê emrê dirêj bike înşallah. Xwedê ji me re bike. Yani lawkekî te bixêr. Lawik heye zewiciye lawkê din jî heft salî ye. Yê mezin çi karî dike law? Yê mezin pênc sal şeş sal e mekteba xwe dû pênc şeş sal e îşê Almanya di firma wan dikir niha yê mal î tekniyat ew ew dê ne Arbeitslose ewa Arbeitslose belê bêkar e. Ana ne ew jî tiştek ji bavê xwe girtiye wekî mesela. Xwedê min gotê min got kompîterekê ji xwe re bikira bikiriya niha hinek duha wî tê da wekî duha sibê, duha êvarê, duha nîro, duha şehadadîn wî kê ew kê û ez jê re bêjim paşê ew bibe bike kitab ji xwe re bike kitab. Xwedê xêr bike. Vêca eva zewaca we mesele di 1999 de bû zarok jî çêbûne wan ji. Paşê mezin bûne û li vê derkê ji ber çi tu ji tu wekî tu hatî Almanya tu niha li Almanya ne. Sebeba ku tu ji dev ji Mîr Helebçê berdî û mesela tu xizmeta mala Şêx Xalî berdî û werî vê derkê gelo çi bû? Birayê Kemal. Birayê Kemal rast a. Ba me da di ola Êzdiyatiyê de ku herin xwe bişkênin, em di cîlaniya xwe de herin xwe bişkênin û bê em tarek in û nazewicin û em ê xizmetê bikin ev heye. Û wekî dî heye ku bêje em ê herin xizmetê bikin. Em ê ji xwe re ilmê vî dînî pirsin heta têra xwe ilm wan bipirsin ku em bên nav miletê xwe de em berxwedanê bikin da miletê me jî hîn bike. Ev jî heye. Yê min ez çûm ber hilm û ewê wan min ew kir û min hecî bûm. Heye li wê derê dibêjin dixwaze tu rûnê tu bi xwe bişkênî bi temametî, dixwaze tu vêce xizmet kî ye, dixwaze derkevî. Yê ku bêje ez ê rûnim ez ê xwe bişkênim ez hew derkevim di vê ewê de û ê ku bêje ez ê derkevim ew bim ê vêkî dikarê siba her ji xwe re bizewicî. Ê min got min ji xwe re hilm û duha û xizmet me kir 23 salî me kiriya. Em hatin çiya Şingalê nerê dê çiya Şingalê him Îraqa him qedûm ew me ji xwe re yek anî û gotiya destekî dinyayê destekî axretê. Têra berê ji axreta xwe re bike, ji ola xwe re bike dikarê dinyadarî jî piştre tu bike. Me wisa bi vî karî belê. Wextê ku hûn çûne qûlika hingê bêjim bavê we Rahmetî Îbrahîm ji kîjan cihî çûye qûlika? Ji Mezrê çûye qûlika. Ew bi xwe ji Mezrê çûye yanî ew zanî ji ew ji cihê bûne wî xwe ye. Bavê min ne ji Mezrê ew bûye. Bavê min cihê me anî gundê me berhok bû şikeft bû. Li vê talê li ber qerêj de Gund ava kir xanik li dêjine xanka şêxa. Lê hema bapîrê min jî di nav wan de nedisekinî. Dî min di nav miletê mîr de bû, di nav daska de bû. Hate anî wextekî Şemdînê Çolî mezinê mezinê daska bû. Bapîrê min jî di nav wan de bû. Piçek nexweşî navbeyna wî axa çêbû. Belkî goze me cihê Şingalê. Yanî em dikarin bêjin bapîrê we jî li Qûlika dijiya an ji cihekî din hatine vê derê? Daska de bû li Qûnarê di şikefta Zirîqê di Mitwênê de bûn. Li ber de bûn a daska de bûn wî wextî wî wextî şikeft û mixare bû tê de bûn. Bar kirin çendîn çû li gor me hema çiyayê Şingalê miletê daska bapîrê min jî wan re çû. Piçik nexweşî çêbû di nava wan û herema de jî. Gelek hingî hatine kuştin, bapîrê min pênc kurê jî hatine kuştin, bavê min filitî û amê min filitî. Diya diya amê min ji Şingalê bû, ew kurê xwe bire Şingalê, diya bavê min a xaltî bû. Ji mala Şêx Kelê û Şêx Silêman, Kelo û Şêx Silêman bûn. Tac û Hilê Şêx Ûbekir mala wan de bûn. Darê wan me dîtin Wezê û ew Şêx Wezê û ew malxalana bavê min in. Diya bavê min bavê min û du xwê xwe vegerandin hatin dîsa li nav dorê ev car xerabiya Barcinê li nav wan de man û. Eger te kerem kir dikaribî te ew gundê dora dît wê derê dora qûlika dîtine ê nava çiyayê Dasika te dîtine dikaribî çend navê çend gundan Belê. Ma gundê navê gundê Êzdiya wî wextî têne bîra te ku mesela. Belê wî wextî zanî ê wextê. Gundê ku têne bîra te. Tê bîra min qûlika bû Êzdî tê de bûn. Kûnar bû dîsa ew da hinek malê daska tê de bû. Mezreya Mihoka bû tê de bûn. Geliyê Sora bû ew jî geliyê çiya de ya dîsa Mihokanî tê de bû. Wextekî digotin mişawir Behnimî tê de bûn, mala Mûro, mala Pol Paşa, camêra got û berê Paşa bû. Hesenê bin hat ew wezîfe. Ji te re bêjim ez di çiyê de ev digotinê Evşî, eşîra Evşî ya tê de bûn, digotinê Evşê. Gotin dîsa ciyê de eşîra Kîwexya di Kîwexê de bûn. Li wî alî Bacînî dîsa ew jî çiyaya Bacînî eşîra Bacînî tê de bûn him Êzidî bûn. Xirabiya bû, Taqa bû, Kevnas bû, Goça bû, Dêrwak bû ev tê de bûn. Gundê wan di minteqa Midyadê de ciyê de ev gundê wan bûn. Xêra xwe dikarî tê bîra te çiqas ziyaretê Êzidiyan li wê herêmê hebûn, navê wan çi bû? Li minteqa Qûlika. Qûlika çiyê halê Heta çiya Xêra belê heta dorê wan. Wê hûn li wê herêmê geriyane û we dîtiye û xizmet kiriye. Baba hebû digotin. Karibin navê wan ziyareta ji me re wisa bibêjin û eger ka hûn karibin bê bîra we bêjin. Ziyareta roja ziyareta Wanê ka çi wextî de bû, me li çi wextî diçû cem Wanê ka wisa em sohbetekî bikin. Di di qûna boka nîv saetê viya holika ez deştê de bû, kûnar li ber rexa qirêj ciyê de bû, li serê kûnarê li rexa kûnarê digon dar tê de bûn û ziyareta Nîhacer tê de bû digon Pîrê Xayîn. Belê. Ew tê de bû. Ziyareta Pîrê Xayîn. Belê, ziyareta Pîrê Xayîn. Hemû jî yanî ev îdeka wê, cimayeka wê hemû jî di heyva Nîsanê de bû. Belê. Belê. Ziyareta Şêx Bilqasim jî gelî bû. Şêx Bilqasim gelî gelekî ew bû, gelekî fadil bû. Di ser konarê di şiwarekî ciyê de gelî bû. Ewa Şêx Bilqasim ziyareteke geleka fadil bû. Gilîla Şêx Fuad Kara ji Tewrêzê Eyran jê Êzidîya Şemsê Tewrêzî welatê Serhadê jê Secadî jê van ewa Qonya jê Mewla jê Şerfedîn Diyarbekir jê Şêx Ûbekir Şam jê Şêx Qasim Paşayê wê Mîr Hesen Bemanê Herîrê Melîk Şêx Sin ê Hirmê heyekî hakim û melekê melîkê derekê bûn ev hemû destê Êzidîya de bû. Ji Tewrêzê Eyran heta bêta Hindê heta Efganistan jê feqîrê di Qendeharê bi xerqe bûn. Heta bi welatê Serhedê jê mirgeha Şerfedîn bû, welatê Xarta mirgeha Melîk Şêx Husên bû, heta bi Qonyayê jê Mewla jê Şerfedîn bû, heta herê deşta Sirûcê mezara Kakê Ezîz feqîrê xerqe wê derê bû ew bû, heta Şamê Elebê jê Cindiya jê Eleb jê Şeman Paşa bû, Şam jê Êzîd lê rabû, Şîxadî li wî derê rabû, hemû Êzidî bûn. Bexda û Besra jê şêxên Bexdayê bûn, ji te bêjim Besra jê Hesen el Besrî bû, yê xweyî keramet bûn, hemû hatin ser destê Şîxadî spartin, hemû qebûl kir kerameta Şîxadî çend a. Li vê derê Ev hemû cihê destê Êzidiyan de bû. Enî ew dibûn hemû haîlê Larişê bûn, Hekarê bûn. Bi xwe ji Hekarê çûye. Ji Larişê çûne, mintiqa Larişê çûne, çûne Şamê miletê wan wê derê bû û heya wekê mane li wê derê mane. Piştî Şîxadî xwe nas kiriye vegeraya hatiye cihê xwe. Yanî hûn tu dibêjî mesele Laliş geliyê ku bêje Laliş tê de ye ew jî navekî Hekarî tê bi nav kirin. Hekar tê nav kirin. Ji ber wênakê jî şikefta Hekarî bêje di Lalişê de ye. Şikefta Hekarî heye heta niha bajarek li Tirkiyê em bêjine Hekar ser wê tê nav kirina. Ew bajarê Ithadê Kurdistana Herêmeke, mintîqeyeke, herêmeke bi navê wê ye. Tiştê halimê me gotê û xewbêj û anê me gotê ku wextê Şîxalî Şamê hatiya berê xwe daye Lalişê. Kerem ke ava xwe. Gotiye ez em şikefta Hekarê ez wê Lalişê ez ê ji destê mala Mor'ane derêxim. 25 ji bavê Asûriya di wî gelî de mabûn, ji me standibûn, ji Lalişê ji me standibûn. Heta wextê Şîxayê Şamê hatî, heta Lalişê got em jê xwe. Divê hatî wextê Lalişê ji mala Murhana standiya, heta anî bi ne bi zor û filan ve gotiya ev der cihê min a. Gotiya baş e em 25 bavê min tê de ne. Çawa tu nû tu bê tu bêjî cihê min e. Gora me yan ser tirba bapîrê wan. Morhena. Hena bêye ser tirba Morhena. Dua ji Xwedê xwestiye gotiye tirbê re xeber bide. Deng sewt ji tirbê hatiye. Gotiye bavê me Morhena yek hatiye dibêje şêx im û dahwa vî cihî dikê vê cihê min e. Dibê heka navê wî Şîxadî ya ew cihê wî ya rast e. Li ba. Me malûm bûye çîranî yê bê xwe yê bê mekecî. Heke ew ew şîxadî navê şîxadî bê şîxadî bê ê bûya bes hêvî jê kum we jê bêbehr nekê. Li vê derê dibê gotine tu kî yê gotiya şîxadî me gotiya bes bo jê bêbehr nekê. Bila behra we jî jê nekê di xizmeta we di wî gelî hebê. Li wê derê. Cih pê ve spartine, hena xwe ew yî şîxedê kiriye gotiye min bar neke gotiye min bar neke. Hena petirkê Petirkê wan e. Wanê hingê belê belê. Li wê derê wextê laliş çêkiriye û dîwan çêkiriye û şûrê çêkiriye û daye çêkirine divê wezîfe daye ew bavê çawîş e bi xwe dibêjin bavê çawîş niha li wê malê de xizmetê dike û Beyta sibê vayê li ber deriyê Şêxa dibêje roj yanî beyta kindiya û xizmetê dike wextê ku îd û cuma ye ewan şikeftê simatê weke niha me gotî tînê ber bavê şêx û toqetê û mîrhec wan ew ji xwe re xwest hene ew wezîfa wî de bavê çawîş wezîfa wî de ya wezîfa wî henayê de xizmeta wê malê dike û ew ê dike dîmê wê malê xweşkan diya. Vê derê wextê Şîxadî hatiya, anî hatiya gelek ciha. Hatiya bi cihê Şîkarê kaniya Pîrexayê de hatiye. Li rêya xwe de Şamê hat, her welatekê çû ew ki nava dike vê da girêdan û piştre hatin geliyê Laşê de rûnişt. Saet xweş. Xizmet qebûl be yanî em wisa dibêjin rast e yanî ji xwe me dixwest wê wan ê tayî ku mesela vê de ev tiştê ku ji ber zilm û zorê û talaniyê û nezaniyê jî heta nekê belengaziya nezaniyê jî ketiye ser me. Ev cudebûn xistine nava me yanî hinek ji me dibêjin eva neka neyê me ne an jî nîşanekî bapîrê me ji xwe re di wexteyekî de di vê herêmê de wisa bihîstine bingehê wan digihînine tiştnî dinê lê we delal şîrove kir we anî ku mesele ser vê nuqtê eva Şîxadî bi keremet bûye û Şîxadî bi sir bûye û Şîxadî wextê ku eger ne bi navê xwe hatibe eger ne bi navê xwe wekî Şîxadî hatibe lê di şiklekî pîr de şiklekî şêx de şiklekî Em bêjin xalis, em bêjin bi şiklek xencekî xwedê. Şîxadî gotî di nav dîwana mêr û milyaketa de gotiya, Go ez şêx im û ez pîr im û ez mirîd im. Şîxadî karî bi navê mîratî jî çûna milet. Çimkî navê min şêx û pîr û mirîd hemû girêdayî ne. Yanî hemû bi vê holê. Talî jî heke şêx bê pîr bê çend oleyê ziyadê da Tawusî Melek û ev ol jê razî bê ji hemel û qencî û xebata wî were. Roja el mehkema milyaketa axretê dê bêjin ev Xwedê heye xweş mirîdê ola êzdatiyê de ye. Navê mîrdatiyê tê ser şêx ji wî bêjin li axretê bi navê mîrdatiyê bang dike. Wey Xwedê te bisincî baş î. Wey Xwedê te bikê Xwedê te bikê. Li vê derê. Ev nîşanê nîşanê Şîxadî ne, wekî me gotiye heger ku em ji sir û keramete bawer bikin, heger em rast û qayil bin ku îmana me ji qewl e, îmana me ji batiniyê ye, îmana me ji îmana rê û resmê melyaketa ye. Eva tiştekî gelekî bêjin. Ji terefê Xwedê Beyê Kemal. Û em beşer jî gereke qebûl bikin. Ji terefê Xwedê. Melekêt Xwedê, melekêt semawî ne Izrahîl e, Cibrahîl e, Mikaîl e, Durdaîl e, Şûfaîl e, Izrafîl e, Ezrazîl e. Ev li dîm li huzûra Xwedê ne. Şolê 14 tebekê erd û ezman herekî bi wezîfa xwe ve diçê şolê Xwedê bi cih dike. Me nav bi melekî nikarine bên nav hewd û beşer. Kê dişandin Tawusî melek quwet da, keramet da Şîxadî. Ew got û sirra xwe da Şîxadî û huner pê re kir hate karê şêx û mişayîxên Bexdayê tu razî bike tu bi keramet û bi ilim dihat nav me bo xatira vî miletî, miletê Êzîdxanê hêvênê sinetê da rê û risûmata bidê ber wan û heqiya qanûna Xwedê di nav wan deynê dahate ev miletê paqij nav wan xebatê bike. Kerameta Şîxadî ji kerametekê Tawusî Melekî bû. Bi navê Tawusî Melek navê li xwe da wextê li hal da. Ji wê kê heta ew halem razî dibû. Sebeqeyekê xwe bike çêtir zanîn dibêje Şêxadî û Tawusî. Şêxadî û. Tawus û Melek yek in û li wan mehneyê jêk mekin ew du miradan hasil dikin. Ev jî nîşanê girêdanê ne ku meselen. Divê Tawusî minî mêran a û ew bû xaliqekî minî herd û ezman wî dana, belê ew şîxadî bû li herda mêran jê da beyana. Quwet quweta Tawusî Melek bû sir dabûyê û sifetê şîxadî li herda hatina belakirin. Bes quwet quweta Tawusî Melek bû. Hûn jî di wê bariyê de ne ku Şîxadî wekî evd ji Şamê derket, çû wekî weke niha kerem kirî, çû mekanê bapîra. Belê. Cî cî û erkanê bapîra li wê derkê xwe nas bike yanî. Belê. Belê pêşîn hemdemekî xwe nas kir û şûnê hêja çû vegeriya navçê. Baş e heke. Ancî ne pirs wekî pirs. Yanî hetanekî neçû xwe li Hekarî xwe nas nekir, bapîrê xwe xwe nas, bapîrê xwe riya rê û risimê xwe di wê derkê ku mesela bi wî mor nekir, li alê xwe ve qebûl nekir, hê jê hê ji wirê neçû Lalişê. Kemalê bira. An berê hingê çû Lalişê. Na na heta li Baalbek xizmet kirina bavî wî 40 salî hebadet kiriye serê çiya porê xwe berdaye geya çiya xwe heta ew xwedê ew şîxadî jê re da heta kiramet gihayê 40 salî hebadet kir heta ew kiramet giha wî şîxadî bavî baş e heka na meselen gelek yanî mirovê me hene ew ê çima yekî berê xwe neda lalişê xizmet nekir. Ê Xwedê da avête serê min û avête serê min ez avêtim ez çûm min ev hilm hemû îro serê serê miletê me bilind e min ku ez ew kim serê min jî bilind e miletê min yanî şîxadî jî her wisa êdî wisa kî yanî şêx bê pîr bê mirîd bê yekî Xwedê layiq dî û ew kir. Û avête dilê wî serî wî xirmeta qenc bidê ber xirmetê û qenciyê û ew bidê berê hilm pirsê ew bê heya çavnêrî jî bidî heya ke em bê serê xwe deynê ji xelkê re binêre koçekî jî bigihî. Baş. Em ji wê em ji wê sir û keremetê wî batiniyê wî dibêjin dibêjin Şîxalî yanî çiqas jî di şiklekê însana de li li Şamê mesela li li Sûriyê jiya bi heger ji dê bavekî mesela bêjin wekî ku tê nexwanîn Ji dê bavekî însanî ku çêbûbe jî ew dê bava mesele di wê demê de ne li gorî daxwaziya nêrîna me be, ji wê derkê ew ji wan wan sir û keremetê ku lê zahil dibin, lê xuya dibin, ji wê derkê wan keremetê wê diha û durzê ku mesele bavê wî dike radibe lê dixe çi hekarî. Ne ji ne ji. Berê gihayê kerem. Erê yanî keremet ne. Xwe nas kir, xwe nas kir. Sir negihîştinayê. Neçû. Neçû wê derkê. Inca pirs ew e yanî ez dibêjim hetanekî neçûbû Hekarî neçûbû Şamê jî. Ew pêşîn diçe Hekarî di Lalişê. Cihê me Hekar e. Cihê diçe Hekarê? Cihê Êzidiya hemû Hekar e. Belê. Cihê Êzidiya Hekar e, Hekar geliyê Lalişê ye. Ji kewta Hekarî. Kewta Şîxay çûyê. Ev Hekar e Tirkiye ser navê wê kirine Hekar. Geliyê Lalişê xwe Hekar e. Ji Tewrêzê Eyran. Jê Êzidîya Şemsê Tewrêzî welatê Serhadê, jê Secadî, jê van ewa Qonya, jê Mewla, jê Şerfedîn, Diyarbekir, jê Şêx Ûbekir, Şam, jê Şêxman Paşa, Paşayê wê, Mîr Hesen Bemanê Herîrê, Melik Şêxsin ê Hirmê, heyekî hakim û melekê melîkê derekê bûn, ev hemû destê Êzidîya de bû. Ji Tewrêzê Eyran heta bêta Hindê, heta Efganistan cihê feqîrê di Qendeharê xerqe bûn. Heta bi welatê Serhedê cihê mirgeha Şerfedîn bû, welatê Xarta mirgeha Melîk Şêxsin bû, heta bi Qonyayê cihê Mewla cihê Şerfedîn bû, heta herê deşta Çilû cihê mezara Kakê Ezîz feqîrê xerqe li wê derê bû ew bû, heta Şamê Elebî cihê Cindiya cihê Eleb jê Şeman Paşa bû, Şam jê Êzîd lê rabû, Şîxadî li wî derê rabû, hemû Êzîdî bûn. Bexda û Besra jê şêxên Bexdayê bûn, ji te bêjim Besra jê Hesen el Besrî bû, yê xweyî keramet bûn, hemû hatin ser destê Şîxadî spartin, hemû qebûl kirin kerameta Şîxadî çend a. Li vê derê Ev hemû cihê destê Êzdiyan de bû. Enî ew dibûn hemû haîdê Lalişê bûn, Hekarê bûn. Bi xwe ji Hekarê çûye. Ji Lalişê çûne, mintiqa Lalişê çûne, çûne Şamê miletê wan wê derê bû û hevekê mane li wê derê mane. Piştî Şîxadî xwe nas kiriye vegerê hatiye cihê xwe. Yanî tu dibêjî. Mesela Laliş geliyê ku bêje Laliş tê de ye. Ew jî navekî Hekarî tê navkirin. Hekar tê navkirin. Ji ber wînakê jî şikefta Hekarî vêga di Lalişê de ye. Şikefta Hekarî heye heta niha bajareke li Tirkiyeyê em bêjine Hekar ser wê tê navkirina. Ew bajarê Etherdê Kurdistana Herêmeke, mintîqeyeke. Herêmeke navê wê ye. Her heta wê de ye ew. Çima dibêje birayê Kemal beyteke me heye beyta Xerîbo. Xerîbo û Cano ji bajarê Bexdayê bin Bexdayê de Tikrît divê got em ê herin xizmeta Lalişê bikin çendekî sala. Divê hingî peya bû. Tiştê di nebûn. Peya bû hatin û dûr e. 600 kîlometre 700 kîlometre. Nûke hatin dê dê can û bi rê ve meyê. Negihê mirazê. Dê here laşê. Birayê xwe bi rê ve veşêrê Xerîbo tê. Xerîbo tê tê gihê pala pîrê miqabilî qubê Lalişê. Extiyarê ser sicarî bi keramet bû. Dêrê du xwemetkar her ser banê quba halekê bendekî xerîbiyê bavê ser xerîbo derî kula birayî bi rê ve miriye negihaye mirazê wî. Ez vê derê wextê çê dibe xerîbo malê xerîbo malê vejê ka em deng jî bêjim Belê saet xweş û dikarim bi rêzgirî jî bêjim. Serbest î azad î yanî çawa tu dixwazî. Ez wê derê ew her du xizmetkar koçer. Her du. Gotina xwe ji bîr neke Şêx Osman tu dikarî beyta wê bi hemrî qewlî bi deng jî dikarî bêjî û dikarî wisa bi gotin jî bêjî. Kuja ji wina heciba nizim bibêjim. Bi kerem ke. Kêfa te ye. Çawa Wextê wextê her du xizmetkar çûn sebarê xwe dîtina derkevtin ji ba xaneyê zî rasthilatê hat nêzîkî Şêrmişel hebû ew jî li laşê Şêrmişel. Ez wê de her du xizmetkar dide Xerîbo Xerîbo malê mervan deray û malê Melal Şah Nûranî cem Roskiyet feqîran. Dilê xerîbê xurbetê ji xwe mehêlê Belê ew jî ji malê bava dil kovan dil covan dil mayîna xerîbo lo lo hey lo hey lo hey lo û xerîbo êvara xema çavê min ay êvara xema çavê min ay Pêro Trabzon ezmanê hefta rawestabû Xurxê hat û pala xwe dayê Heyfa min tê wê heyfê ez heyf û sed mixabê Extiyarê digire ji navê miletî mîrê Ethê dilê weka vîzayê bê wa dema Ê weka Hesen el Hesî Dino Misrî Mîrê Misrê weka baştî canê bajarê Xuristanê Terka pay text û mîrîtiya xwe da pişta xwe da da pilekê Berê xwe dana lalişa Mîranê ji bo kul û xemê vê dinyayê xeyba lo lo hey lo hey lo hey lo. Û xerîba êva bigo çend li xew çavê me nîna ya. Êro Trabzon ezmanê heftan rawesta bi qurxê pala xwe dabû lalişa Nûraniyê qub û helêlê zêrîn ber bi mixir bi zemîna ya. Heyfa min tê wê heyfê sahî ku sed mixabê extiyarê giramiyet hêdê ê weke Hesen el Hesî mîdemî Adema Denûn Misrî başî carê bajarê Xuristanê terka paytext û mîrîtiya xwe dan berê xwe dan laşa nûyîna pişta xwe dana pilikê berê xwe dan laşa nûyanî ji bo xatira dîna xeyr û Haylo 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 û xerîbo min got eva xwe çav. Çavê min ne tê ve xwa çavê min ne tê Bêrûtan li ezmanê heftan rawestabû quruxê para xwe dabû laşa dizanî çiyayê mişetê baskê qumletê Heyfa min tê ve heyfê heyf û sed mixabê Çawa extiyarê digre ji navî miletî mîrê dihêr dilê weke Hesen el Hesîmî beybê Adema ye ê weke Denûn el Misrî mîrê Misrê baş carê bajarê Xuristanê ye belê tevtapayî têxt û mîrîtiya xwe da pişta xwe li darfelekê berê xwe dana laşa dunyayê bo kul û xemê vê dinyayê xeymo loy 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 lo û xeybo rojekê xwe de çûma laşa dunyayê ser çiyayê Mişetê silavga cotê quba min seyraneke xweşkê Wezê çûma ser balê qubam temaşa gula geş kir û min dî şewqa stêrê li ezmanê hefta xulba berê sibê geş kir min dî rojê hîd û herefata cox û cumayê laşa nûranî Êzîdxane ji welatê Serhedê ji deşta Cumayê mezina kakê Elî û Êzîdê ji zêd welatê Qendeharê feqîrê Qendeharê ji Êzidê Hindê ji Êzdê Qonyayê ji Êzdê ji Êzdê welatê Şam û Heleba Bexdayê Besrayê roja Îd û Herefata cox û Cumayê mala Şîxadî xemla xwe xwe kirê kar û bara xwe kirê min bi dilekî miraz bi serîkê safî beyne tekayê catî û berê xwe dana laşa nûranî cox û meşkir xeybo lo hey lo hey lo hey lo hey lo. Xelat qebûl be. Yani wê wextê ew ji Bexdayê dertê demekî çewê dekî û ev Birayî birê bedmê belê ev ev xizmetkar extiyarê mergê kerem bû sercê bû ku here hinekî bendê xerîbê bav li ser dilê wî ew xweş bikin êdî hate ba extiyar û çû ziyaretê bû û di xizmetê de me xerîb bû. Birayî birê ve emrê Xwedê kiribû. Xizmeta te qebûl be. Nehê meha heşta 2020 ye Şêx Osman Xwedê xizmeta wî qebûl bike nav mala xizmeta xwe keda xwe dide xwanê kirin dihajê ziyaret dike nav mala digere mal mal digere Xwedê xizmeta wî qebûl bike û wan dihayê ku ji malbata re dike xizmeta wî qebûl be înşallah. Min bihîst ca Şêx Osman hinek hinek êzdî bê hurmetiyê bi Şêx Osman re dikin û bi ba dewrêşê weke Şêx Osman re dikin û xwedî ocaxê ku biçine ber devê derê wanêka malê malê êzdiya hinek êzdiyê ku bi qedr û qîmetê xwe nizanin bi van du navê me kêmasî kirine û ser ku vê xizmetê ji bo miletê xwe û ola xwe dikin. Ez ê niha ji hêvî ji Şêx Osman bikim. Pêşîn tu hema navê xwe Şêx Osman kurê kî ye û wekî te ez xwe em zanin. Piçekî wisa xilmeta xwe jî bas bike û ka ew mînakê ku hatine serê te ve hatine wextê tu çûyî me hinek çend malên ku tu zanibî malê êzdiyayê ku te çûyî xilmeta xwe kiriye û ewan di xilmetê de bêhurmetî kirine, qedrê te negirtine, qedrê mala xwe negirtine û kerem ke ka tê çi bêjî Şêx Osman kerem ke. Xudanê kerem ji te razî bê. Belê Rêya Ezîz em îro ez Şêx Osman kurê Şêx Brahîm Şêx Şêx Bubekra ji Tirkiya Xûlika Emrê min 16 salî hê berî 16 sala min dest bi dua û diroza û çila rojê çila 12 salî min girt. Havînê zistanê min xizmeta ola êzdiyatiyê dikir û min qewl û ilm û duat pirsî li Tirkiya û emrê min 16 sal sala 1958 da. Ez derbas bûm çûma Larişa Nûranî. 18 sala Larişê ji min xizmet kiriya hem çira vêxistina rojê di sê saeta ez mîrhec bûm min xizmeta milet kir min xelk milet ziyaretî dikir birkaniya spî mor dikirin min xizmeta wê malê dikir û him ber qewl û ilm da qewl û ilmê ola êzdiyatiyê da min wê dirê jî pirsî 18 sala Larişê her sala çûma Bazanê jî min her sala jî ber destê Koçer Sadiq Extiyarê Bazanê hostayê halima bû min bawî jî pirsiya min ev hilm pirsiya min ku ez vê hilmî û van qewla û vê rê va diroza ez milet xerc bikim. Cem milet bibêjim û cem milet bila deng here milet yanî. Here milet ku milet zanibê ola êzdiyatî çawa ye, ferz û heqîqetî êzdiya çawa ne, şêx û pîr û merebî hoste û yar û birya xêtê çawa ye. Belê. Çi gorava wî ye êz dinyayê jî li axretê jî çi gorava wan e. Belê. Û heçî meselen em bêjin şêx in, pîr in, feqîr in, feqîr. Destûr yanî wekî gotî niha tu salê carekê tu li nav malê êzdiya digerî bi taybetî em dixwazin ser wê tu bisekinî xêra xwe. Belê salê carekê ez li nav Miletê Êzdiyatî gerim îro li Almanya em gorava ola Êzdiyatiyê dikin, şîret û nisîata li cihêlê wan keç û kurê wan dikin, dua û diroza em dua milet dikin, sitara milet re ji Xwedê xwazin û ji melekê Xwedê xwazin, ji Tawusî melek xwazin ku em hinek milet şiyar bikin bi rêya ola Êzdiyatiyê da nehelihin. Ê em çine hinek mala. Belê. Bêtirê Êzidîya qed û qîmet in ma. Bes hinek hene weka ez te bêjim kêm. Hene em çine malê wan nixwazin derî vekin. Yanî heka derî jî vekin wextê em çin heka ez her çûma mala malekê meselen ez çûma malê ez û ez dua diroze li wan kiriya. û min şîret û nesîhat kiriye ez çûma ji te bêjim Destşoyê. Banyo min destê xwe şuştiya û dest û çavê xwe paqijkiye satima hurmeta malê kulfeta malê piyek gotiye şêx te 20 ora jî te ew ê me ava me xerc kiriya û xwe qeherandiya. Ez im dilman ji wê malê derketima lê dilê min namînê. Vamkê anî xatira ku zilamê wê gelekî baş e û gelekî qed û qîmet dê me û dê ola êzdiyatiyê. Anî ev e ev tişt tînin ser mal. Ez te re bijim anî hinek mal hene kêm in ku van tiştan nebin. Na na ê hey çi be dikarî ji Anî şêx û pîr û filan û bêvan îro mesela em baba dewrêşê olê na. Wek min mesela feqîr bê herin mala ku hinek li bin deriya li wan venekin, deriya li ber wan bigirin, eva tiştekî bê hurmetî ya. Cibrahîl di wextekî de di zeman de ev şiklê Baba Derwêş e digerha li nav milet hineka derî venedikir û hineka digotin ser serê me hatî û ser çavê me hatî û di xizmeta wî sekinî bûn. Ê Xwedê Teala Cibrahîl da wê malê, mala din bêwar dikirin, mala din kok dibirin. Anî bila bila hesaba vêkê bikin milet û ê weka me ne tune ne, em oldarê Êzdiya ne, em xizmetkarê Êzdiya ne, ê ola Êzdiya tê de ne, em milet zî şiyar bikin, em gorava xwe bi cî bikin. Mînakeke dijî karê xêra miriyê xwe bijî. Yeke dijî. Belê mînakê din anî va ev tişt hene li nav milet hene xwe ew kirin xwe onda dikin. Li vê Ewropayê gerek weke welatê weke ax û bab û bapîra gerek li wê gora vê herin xwe ji bîra nekin xwe aşireş nekin ola xwe ji bîra nekin da ev cihil nehelihin da bi cihilê me cihil ê zidiyatiyê da zanibin ola êzidiyatiyê çi ya pirr çi ya Baba Dewrêşê êzidiya çi ya gerek anî wê ji wan cihila re bikin da ew cihil xwe ji bîra nekin taliya êzidiyatiyê onda nebê. Tu xeberdanê ser çave destûr bide qijê xwe tu digo carna tu çûyî li mala ku te şîret li xorta kirine qîza kirine dikaribî mînakê te hene ji wanê ka. Belê mînakê me hene anî ku ez çûma û. Di vê xilmeta xwe de wextê tu çûyî malekê. Çim xilmeta xwe de çim malê êzidiya ku cihil li mal bin. Ew keç Kur zar û mal bin çimkî ez her sal carekê derbekê diçim ew cihil helimî na fêr bûne wextê diçim temam li min kon dibin. Û ka çavê wan li min e ku ez dest bi dua kim û diroza kim, şîreta kim, ez li wan dikim, gelek kêfa wan tê, gelek van ew ê xwe bi telefonê xwe jî va duayê min va şîreta ji xwe re eviz dikin, kine telefonê de saleke ku ez neçim malê, ji salekê du sal e sê sal e ez neçim dê û bavê wan telefona dina min dê zarê me dibêje ke çima şêx nayê, ew dua li malê me dikir, ew şîret li me dikirin ke çima nayê. Ev ev tiştê ha nav êzdatî de. Belê mînak anî ser van tişta anî mînakê din meselen meselen ev tiştê ha çê dibin nav milet de gerek ev tişte çê nebin. Ewan miletê ku bêhurmetî bi we re dikin, baba Dewrêş re dikin, riya xwe deriya li we dikirin, mînakê te yê din hebin kerem ke wan ji me re. Bêje em ê dengê te bigîne Êzdiyê ku vê tiştî gudarî bikin û erê kerem ke yanî em jî dixwazin kêmasiyê me hebin bibêjin. Na na kêmasî ne vana ke bê. Dixwazim ku ew bibe kevna rêya şaşîtiyê û derê xwe li terîqetê ve nekin, derê xwe li şêx û pîr û merevî hoste û birê axretê eva ferzê diyanete li vê dinyayê hem li axretê gerek derê xwe ji ber wan negirin. Dixwazim kê duha di roja li wan bikin, şîreta li wan bikin, dahata xwe ji bîra nekin. Ev ferz e. Ev şîret û nisîhet û ev ferzê di olê de. Weke şêx, pîr, hoste û merivê yar û birê xwe em li vê dinyayê jî xwe me hemû re. Çewaz me tu bi xeberdanê ser çava ev salê carekê dibe weke fitoyê te yanê tu navê êzdiyat fitoyê xwe digerî xiz. Ez digerim keka ev meselen ez digerim ev gorava min e ez gorava me em herin nav milet em îro halimê êzdiyana qewbêjin rêberê êzdiyana şêxê êzidiyana feqîrê êzdiyana. Ê miletin em herin hinekî nesax bin, hinekî jiya xwe ketibin heka jin bê heka mêr bê ku firseta wan na odê anî malê xwe de na nikarin ew bibin em herin a dilşikestî na em herin em dilê wan geş bikin em dilê wan weka sifrê ku sifirkaya spî dike em spî dikin em qewle û dua ji wan bêjin da dilê wan tiştekî Xweş bibe bi rehma Xwedê û dilê wan li êzdiyatiyê ji bîra nekin da zikê wan bi wan neşewitê em van berxwedana ji miletê re dikin em çine malê wan meselen ê me gorava me ev e em gorava xwe bikin em hin çin meselen hinek libin belkî xêr ji destê wan de pere ba wan ninin em bêtir dua li wan dikin û ê din xêra xwe jî dikin çi xêra xwe bikin Xwedê xêra wan jî qebûl bike. Em kona vê goravê em çin ji berxwedana milet re çin, em ya êzdiyatiyê çin ku em miletê me unda nebê û ev cihilê me unda nebin û cihilê me di vê dere ew ku zanibin weke bav û bapîr û êjdat mesela êzdiyatiyê çawa ne, ferz û ferz û heqîqetiya êzdiya çawa ne, rê û risûmatê êzdiya çawa ne, xêr û xêratê êzdiya çawa ne, babedewrêşê êzdiya şêxê Êzdiya pîrê êzdiya çawan in, merebiyê wan çawan in. Em vê gora vê em gora va Baş. em çê dikin. Birayê ezîz ev gera me ku em meselen salê carekê ne milet gerin û dua û diroza û ilm û şîret û nisîhata dikin ku em milet xwe nas bike, xwe nas bike çawa êzdiya û kurtila êzdiyê rêya êzdiyatiyê rêyeke paqij a, rêyeke xwedayî ya, xêrê ji hemû kesî re, hemû dinyayê re dixwaze û ji xwe re jî dixwaze ku siba meselen tifaqe di nav milet de hebe, ez di nava bira de, ez di nava kur û bav de, di nava keç û kur û bav û dê de ku tifaq hebe ku zanibin rêya Xwedê û êzdiyatiyê bi cihê xwe bînin. Ba ola êzdiyatî yanî kesekî Ku bê tifaq bê maleka bê tifaq bê heşîreka bê tifaq bê qewmekî bê tifaq bê Xwedê Teala şixulê wî rast nayînê. Çimkî ku divê birma dîwana îlahî min wir dîn xweş û şahî serê hemû kê tifaq û tebayî. Fam kê anî serê hemû kê tifaq û tebayî ya îro ku meselen malbatek bi hev re tifaq bê Xwedê jî arê kê şixula wî jî dimeşînê. Bê tifaq bê şixula wî dî me sekin ya. Dêm şixula wî nameşê ji terefê Xwedê û milyaketa ve. Ez dixwazim van dua û diroza ew şîreta ez bi milet dikim ku tifaqa di nav malbatê hebê, di nav eşîrê de hebê, di nav milet de hebê. Xwe nas bikin da Xwedê şola wan bimeşînê, da rêya wan rast bînê, da êzdiyatiya wan bi sera herê, da di nav alemê de dirûspî bin, serbilind bin, ne serkin dibin, ber dinyayê û alemê jî ka serê wanî bilind bê. Ez ji ber vê kê va dua diroza bêjim û şîret û nesihat da dikim wan keç û kura da ku qedrê dê û bavê xwe jî bigirin, bira qedrê xwe bigirin. Bav kur xatirê bavê bigirê qedr û qîmet zanibin. Ew bav û dê jî rêya rast bidine ber wan zar û beka wan keç û kura rêya baş bidine ku. Wan destûra te te qet bûyî şahid ya wextê ku carna tu çûyî mala kulfetê malê ku bêdil bûne ji hev û din re bêjim jin û mêr bi hev re bêdil bûne wextê te kerem kiriye te daha xwe kiriye te şîret kirine piçekî dilê wan vebûye an jî piçûkê wanê ka Bi tiştekî wisa dikarî mînakê xwe bibêjî xêra xwe. Ez zanî wextê çûme mala va dua û diroza şîret dikim û van ilma û van qewla û van dua û diroza van şîretê ola êzdiyatiyê ê xwedayî li milet dikim wextê ku dilê kulfet û şevmayî bê hinek şevhat dibin di navbeyna jin û mêr de, di navbeyna kur û bavê de, nav wan nawa de li vê dilê hingî dilê wan vedibê, şewq didê. Dilê wan weke sifirkarê ku sifir spî dikir, dilê wan spî dibe, li hev ê ku di vedigerin, li hev û dinê vegerin, dilê wan xweş be, wan tiştê kêmasî wan ji ba xwe davêj ji bîra wan çê li başiyê vegerin, li qenciyê vegerin, li tifaqa malê li hev û din vegerin kekê Ezîz. Da siba li mehkema axiretê. Mehkemê min nekir nebê me ev hilm tesmîlî te kiriye ka te ev ev hilm û ev dua û diroza ev şîret û nisihat te ka te kê xerc kiriye te çima li milet xerc nekir ê min ev min daye ber xwe vî tiştî heta ez karibim salê carekê li nav milet bigerim ez va şîret û nisihata li milet bikim da siba mehkemê axiretê. Saet xweş û xizmeta te qebûl be û ji alê min ve her wextê tu hatî ser çavan re hatî. Û em jî di xilmeta we de ne ku em karibin xilmeteke biçûk we re bikim. Ji alê xwe vedêşim, her salê tu hatî, ser serê min re hatî û ez hêvîdar im ev dengê te û ev şîretê te herine gelek guhê êzidiya û gelek êzidiyê ku bi rûmet bin xwe li van gotinê te de bifikirin, ser bifikirin ji bo biçûkê me jî bixine mînak ku em karibin bibêjin. Xilmet qebûl be, serçava hatî Baba Dewrêş bi xêr û silamet hatî. Silamet hatî têm destê te destê cêdê te misade bike. Sahabê gelek bi xêr hatî. Îro dîsa em li vê derkê li ba mala me rûniştine. Ez naxwazim zêde Şêx Osman jî aciz bikim lê me hinek lave hene hinek hîvî hene em dawa êzdiyatiyê dikin ku êzdiyatiya me serrasttir bibe bi xêra camêrê weke Şêx Osman Baba Dewrêşîtî dikin û ilim li ba wan heye û hin têra xwe jî civat dîtine û nav civatê geriyane. Xizmeta lalişê kiriye. Û xizmeta lalişê kiriye. Sihet xweş. Ez niha pirsekê ji Şêx Osman bikim. Tu dikarî navê wan eşîrê ku li te Şengalê te navê wan bihîstiye ku ji xaltaniyê derketine ji serî ve carekê ji me re bibêjî ê te ê te bihîstine yanî te navê wanêka kerem bikî ka kîjan kok eşîrê wanêka ji welatê Serhedê derketine. Belê birayê Kemal wextê ku di herdê Şingalê de Araq hemû jî hingî dewleta Osmanî bû. Belê belê. Ewî wextî wextê Rom di Tirkiye heta Sûriye heta Iraqê Şingalê de bû. Xwedê Teala nisret da Abdel Omera. Abdel Omera li Zeytûnokê bû. Navê Bozda Zeytûnok bû. Xwedê kerem û batin dayê Abdel Omera hat li Rom da batinî arî kir, Rom ji herdê Şingalê û Tirkiya vana derxist. Çiyayê Şingalê xalî ma. Şerfedîn hate kewte Çiyayê Şingalê. Rabû kesê nebû Şerfedîn hat ketî. Rabû şiyan da pê Xalid welatê Serhedê welatê Xalta. Gor reheke qenc be bila bê bigihê me. Tu zanî Xalid ji kîjan êlê bû, eşîrê bû? Xalid bin mesela min nepirsiya mesela ji welatê Seadê ji welatê Xalta bû. Belê. Xalid heft kurê wî bûn û apê wî kor adî bû malê xwe anîn il ba Şerfedîn danîn. Hê kora kor adî kifşa. Hê mala Xalid Axa cihê wî Heldîna bû. Li wê derê mana. Û bûna miletê Şerfedîn. Û guliyê xwe wekê Şerfedîn berdan û man. Niha heft heşîr jê çêbûne. Heldîna heşîra. Misqora eşîra mala Sivok Paşa, Hisênê Dombelê, camêra di do ji wan bûna Paşayê Çiyayê Şingalê, eşîreke geleke mezin e. Hesenî hene, eşîra Hesenî Hisênî hene, ez te bêjim ê Xinêd hene, ew jî eşîra, ê Xiz jî hene, ew jî eşîra, ê Xoşik hene, ew jî îro nebê 1500 mal heye, ê birayê piçûk bû. Li vê derê eve çiyayê Şingalê de meselen bûn alê çiyayê Şingalê çiyayê Şingalê de man. Di wextê xî de Heskayê Sinûnê îro nehye bûn çiyayê Şingalê belkî sê 4000 mala ew xweş Heskîfê hatina ji Hesen Kêf. Belê saet xweş. Hê navê Heskîfê ser a. Qêranî jî heşîrek ji wan a îro çar 5000 mal qêranî ne ew jî Bi hinekî gina hev belkî şeş heft bava. Ew jî ji welatê Seadê welatê Xalta hatina. Simoqî jî hatine îro Simoqî jî nebê nebê 6-7 hezar mal heye. Ez ji te re bêjim Xaltî jî ji xwe Xaltî ew ne zû de hatine. Tu mala ez carê jî ji bîr Kêlka jî Ew jî ew jî hemû ji welatê Xalta, welatê Seedê îro hed û sedê Êzidiyatiyê, hilmê Êzidiyatiyê ê ku li ser heda xwe mayîn welatê Serhedê welatê Xalta ye. Ji vê hata welatê Şêx û hata Çiyayê Şingalê ev herf û hedet rê û rûsûmatî ji vê derê hatine. Heta mergeha Şîxadî welatê Şêx û hata Çiyayê Şingalê wan ew bûye. Ê ku ser heda xwe mayîn, ser heda Êzidiyatiyê mayîn, welatê Serhedê welatê Xalta bû belê. Belê saet xwe. Ew ciyê vêga te got kerem kir ew ciyê mala zerê û mala. Belê mala keso, xizê berkatê keso camêr ew xwe jî reşîn a, reşa. Belê. Mêjê Şêxo vekirin ji welatê Xalta hatina zemanekî. Belê. Ji Dêra Hemzo hatina, hatina çiya Şingalê û camêra alim in û alimên xurt in jî. Ê mala Zero jî ew jî her wextekî ew jî ji wir hatina. Ay mala dayê Zero fuxre bû, Xwedê batin dayê weke koçebrîm, pelê kelemperê wan dikirina tutin ji êzdiya re xadim çêdikirin şevî kerema dayê Zero weke ya koçebrîm bû. Li vê dirê sê babî sê bab heşîr jê çêbûn, sê kurê Zero bûn. Yekî feqîr ji xwe re bibû. Heliyê Zero ew niha nêzîkî cida nêzîkî Cumhuriya Tilizêr in, bêjne xirbatê qewale camêra xêr û xêrat in. Çi qad didin jî hewqasî tê ber. Çimkî Zero dua lê kiriye gotiye min derê xêrê Dilê te li xêrê vekir. Çi qatê xêrê bike hewqasî bêtir jî êş te bê. Ev dayê. Sînê ziro pifkira devî wî got min qewl û ilm da te. Camêra qewlbêj û alim in. Ew jî heşîrek a. Ê mala Omerê ziro ev ê mala Xidir Feqî û ew in. Ev Cirdo, Cirdoyê Hevdo jî mala Heliyê Ziro ya. Ew ê ku Belê saet xweş. Dibên ki ew ji welatê Xaltana camê halim in. Îro Cirdo ez û o kebirana em sêşeva heftiye elbalê mala wî mama. Silav û rêzê me jê re hene û ê me rêzê ez tê me çavê wî jî. Ser çawa feqîr ez ez Şêx Osman misade bike tu dibêjî ev qas eşîrê ku îro li em bêjin başûr. Cî bûne Çiyayê Şengalê û li Welat Şêx jî wek hinek hene. Welatê Şêx jî gelek eşîrê dîsa xaltî na. Tu ji wan navê wan jî dikarî bê? Belê xalta hena tê bêjim beriya zemanê ya şîxadî yanî çê bê mamûsê jî çî qayîdî belê ew jî Serhedê hatina. Alê Başkûbazan Ê ku bêjne meselan Başûr Bazar hemû bêjne tarijî. Ew xwe yekî ji wan. Wextê Şîxalî Şêx Misafir Şamî Şamê hat Laliş destê Aşûriya de bû ji me standibûn hat ji wan standib Kerem. Hingê yek navî wî Humeydî bû. Demkê Humeydî mala xwe wî anî, xwe re anî, hate ew li Behzanê danî û Şîxay çû Lalişê. Nihoyî belkî 80 mal 100 mal heye ji mala Umadî li Behzanê de ew xwe tajî hesîn ew in. Ev ê din ji Herîrê hatina, ji welatê Xalta hatina, ji Îran hatina ji Qendeharê hatina ez te dibêjim ji dera û bera hatina û şev zewicîne tem bûne tajî bêjin tajî baş û bazan îro şeş heft heşt hezar mal hene anî eve Xizmet qebûl Şêx Osman Xwedê xizmeta te qebûl bike serçava hatî min pirseke cî hebû ser mesela ser Sedsala me ku di ilm de diyar dibe, tu karibî ji kerema xwe basa wê bikî? Belê kekê Kemal, dizanî ez te bêjim heke tu li hesabê hesabê salê bigerê û ê hilm û qewl here û hesabê qewlê ribûbî here ê beran qewl weke bê elef, weke êş te bêjim zebûnî mesûr, weke ga û masî, weke qerefirqan, weke êdin qewlê bera hena. Ev hê her du ezman Afirandina dinyayê qewlê ma. Berê jê xeber tê berî berî qewlê erd û ezman. Berî dinya bi me yê. Belê. Meleka qerara Xwedê li nav xwe de û Tawusî melek ev qewl nijyar kirina, ev hed û sedê êzdiyatiyê li nav xwe de çêkirina, heta her du ezman çêbûya, sira sinetê anîne ser cî erdî, milet hindekî zêde bû, Cibrayîl anîna, ew qewlê beran li nav wan de danîna, ev hed û sed û herf li nav wan danîna. Kîjan mehê de hatiye ev bingeh? Binga teqrîben anî ku meselen Gorî ku ilmê tu wextê hilm tiştê anî ku em me lêkolîn lê kirî û weka hilmê welatê Serhedê yê resmî çimkî welatê Serhedê ew Serheda êzdatî mana. Koka. Koka wê ya ev hilmê wê ev hesab ev 700 ji welatê Serhedê hatine derbasî Welatê Şêx bûne, derbasê çiyayê Şingalê dinyayê bûne. Erê te kam kir? Heke tu ew bêjê ê xaltaniyê. Anî ê xaltaniyê em xwe tev xatênî ne. Belê saet xweş. Ev 700 û ev filan bêvan. Heke tu li hesabê ew ê bêjê tiştê bav û bapîrê me ji me gotin ê hilmdarê berê ji hatî gotin. Belê. Sersala Êzdiyatiyê ya ku erd û ezman çêbûyî û kevna dinyayê çêbûyî bi qerara Xwedê Tawusî Melek kir kanûnî ya. Belê saet xweş. Heyva kanûnî ya. Xilmet qebûl bike. Xwedê îmanê bide te. Destpêka Destpêka afrandan dinyayê. Ya hatina dinyayê ya çarşemba Nîsanê melaka rabû nebat û geya û dar û filan bêvan Canê min gorî Tawusî Melek. Neqişandin. Weke neqş lê kirin avêtin ser erdê. Ew çarşemba serê Nîsanê. Yani li gor. Heke tu bêjî ev hesab hesabê durustî ê feqîra ye. Çimkî feqîr ji cayê Şingalê ji welatê Serhedê hatine wê de hê ew hilmê wan. Ez ji te bêjim ew hesabê ê salê ê feqîrayî durust e. Ê ku li. Ê welatê Serhedê. Ê welatê Serhedê. Yani ê reseniya. Ê resenî ev a. Ilmê ku ji ba Xwedê hatiye. Ê zatî ez zatiyê. Ez zatiyê saet xweş ew. Ew hesab a. Saet xweş Xwedê xizmeta te. Bêje ma meselen welatê Şêx Bavê Şêx û wan quluban dil pê ye. Ew hesabê hikûmetê. Sêzdeha yek. Erê yani. Çardeha yek lê hema heftiyekê ê ê welatê Serhedê ê çiyayê Şingalê feqîra hê ê welatê Serhedê heftiyekê berî ê Yani min dixwest tu jî re tu jî maq bikî ku weke tu kerem kirî ew qilmê destê feqîrê. Çayê Şengalê de ew ilmê Êzdiyatî resen e. Resen e, ew hesab. Gerek hesab li gorî ke hesabê Êzdiyatî jî gerek e li gorî wî bê hesabkirin. Îd û Erefatê me li gorî wî hesabî dikerin. Durist e. Yanî ev xwe hesabê resmî ev e. Belê sar. Ê weja mesela bavê Şêx Meclisa Ruhanî got ev de Laliş e. Ew ê me hemû ji Lalişê ne jî mecbûr em kevtine pê wan carekê. Lê ê heqîqî ev ê din e. Xwedê xizmeta te qebûl bike, rehma Xwedê li rûyê te be û ser çavan re hatî Şêx Osman. Xwedê.